Ez dixwazim îro hinek agahiyên ser xewê, razandin an jî hinek dibêjin nivandinê bi we re parve bikim. Xew ji bo jiyanmayînê gelek pêwist e. Lê cana ku hinek pirsgirêk çêdibin, sebebê van pirsgirêka em dereng xew dikin an em nikarin xew bikin an jî gelek caran nîvê şevê de em radibin û em nikarin dîsa xew bikin. Û serê sibê em mirov radibe, mirov bê taqet e, westiya ye, kêfa meriv nelcî ye, mirov naxwaze bi kesî re biaxive an mirov gelek an sibe û dixwaze bi tenê bimîne. Ku ev dem û dirêja wê dom bike, nexweşiyên nefsî ê dinê jî karin derkevin. Sebebê nexewê an nerazandinê cana ji alê texte, alê tansiyon an jî alê xûneke bilind, alên şekir ku şekirê meriv heye ku nexweşiyên dil hebin an ê nefes ê ciyerê hebin an ên tiştê dinê sedem ji wê jî hene. Lê alê psîkolojî jî hene ku kêfa meriv nelcî be, meriv gelek mişkila vebe, meriv nikare bi tişta çareser bike, tirs ketbe dilê meriv sevê mesela koronavîrus em dibînin gelek însan nizane sibê çi be çi nabe her roj agahiyên ne baş an ên xedar digîne me an em televîzyonê de 24 saeta van tişta dibînin. Û em van agahiya re em rakevin, em êdî nikarin xeweke baş bikin. Xew ji bo du sebeba pêwist e. Yek bedenê me rehet dibe, serê sibê em karin bi qewet, bi hêz rabin ser xwe. Lê ya herî pêwist ew e ku gava em serê sibê heta êvarê em diaxivin, em televîzyonê temaşe dikin, em tişta weke filîmekî mejiyê me hemû agahiyan tomar dike û çaxê em radikevin ev agahiyên ku zêde bi milyona agahî me kom kirine mejiyê me hêdî hêdî di nav xewê de paqij dike û serê sibê em ew dikin. Asas xewn ji bo wê pêwist e, xew ji bo wê pêwist e, ne ji bo tenê ji bo beden pêwist e. Lê demên aloziyê de, demên krîzê de, demên pirsgirêk ku derkevin weke vê vîrusê ya koronayê de ew xewa me xira dibe. Ji ber wê jî divê em xwe miqate bin ku em baş xew bikin. Ji bo vê çi hewce ye? Yek divê em di wextê xwe de xewa xwe bikin. Beriya ku em xewa xwe jî bikin em bi televîzyonê û an nûçeyan em gudarî dikin heta dawiyê em bira nevekirî bin. Saetekê, nîv saetê beriya ku hûn xew bikin, kesekî ku kêfa wê ji pirtûkekê re tê bira pirtûkeke hêsan, romanekê tiştekî din ê bixwîne. An bira bi muzîk gudarî bike, televîzyonê temaşe neke. Yanî tê wê maneyê wateyê divê em xwe amadeyî xewê bikin ji bo em karibin baş xew bikin. Ku nîvê şevê mirov ji ber gelek pirsgirêk me ji meriv de hene şiyar dibe, bi zor nene ser xwe. Îla ez ê gereke razêm ku ranezêm çênabe. Rabin ser xwe. Avekê vexwin, çayekê ji xwe vexwin û saet nîv saetê 20 deqa ser halê xwe rûnin, gudarî bikin hine tiştan, muzîk weke muzîkê û dîsa herin nav cihê xwe û biceribînin ku dîsa karibin xewa we were. Beriya wê jî meriv kare gelek aktîvîte bike. Yani serê sibê heta êvarê divê jiyana we çiqay îzole be jî planek hebe. Planek ji bo we, planek ji bo zarokê we da ku hûn karibin êvarên bibêjin êdî wextê xewê hatiye em ê razin, em ê binivin û mişkil tune. Mişkil ku serê sibê saet siya mejiyê we de hişyar bibe û rabin ser xwe vê mişkilê be û bê çareser bin, ez wê pirsê dikim. Saet serê sibê sisiya û rabin ser xwe û bibêjin ez ê vê problemê çawa çareser bikim. Saet serê sisiya nîvê şevê û nikarim vê pirsê çareser bikim. Bêguman na. Ji ber wê jî dê em dest pê bikin mejiyê xwe hinekî kontrol bikin. Em ji xwe re bibêjin em niha saet sisiya nikarin vê pirsgirêkê çareser bikin. Lê çaxê serê sibê em rabin ez an malbata xwe em ê hewl bidin pirsgirêkek hebe em çareser bikin. Ku neyê çareserkirin jî em bi fer bibin bi vê pirsgirêkê karibin jiyana xwe dom bikin. Aktîvîteyên wek li malê be jî meriv çiqas mirov kare hinek aktîvîteyên sporê bike. Hinek tiştan meşgul bike, telefoneke baş bi kesekê re bike. Yani meriv 24 saeta li malê nerûniştî be, meriv nava xurfa xwe, oda xwe an mezelê xwe ku dibêjin, mirov hinekî here were hinek aktîvîte hebin ku destûr hebe meriv 10 deqe 20 deqa bêhnekê bistîne, hewayeke paqij bistîne û jiyana xwe rêk û pêk bike. Ku ev jiyana rêk û pêk nebe, xewa meriv jî ê xirab bibe. Ku xewna meriv û xewa meriv dû dirêj ne baş be, êdî hingê nexweşiyên din jî dertên, nexweşiyên nefsî weke depresyon, tirs an dest pê dike bedenê meriv diêşe. Ji bo em karibin xwe biparêzin, divê em baş xew bikin. Ji xwe miqate bikin û xewaqke baş we dixwazim.